Hüseyin Düzgün ji Dêrsimê ressamekî hoste ye. Digel hevalekî xwe niha li Stenbolê pêşaneya nîgaran li dar dixe. Em çûn cem hem xebatê wî me dît hem jî li ser huner û jiyanê me fikrên wî jê pirsîn keremkin em bihevre li dinyaya wî binêrin. Hüseyin Düzgün ji mêzgirta Dêrsimê ye. Ressamekî hoste ye. Jêpê ve hem bi kurmancî hem jî bi kirmanckî ango zazakî dizane. Ez Dêrsim ji mêzgirê Golekê, gundê min Golekê. Mekteba pêşîn yani ilkokul li gundê xwe xwand ama hevkî dûr û nêzîkî 5-6 kilometre zêdetir dûr û her ro diçû me derê mektebê. Mekteba pêşîn me derê xwand. Mekteba ortê qeza xarpetê Qereqoçan. Min li Qereqoçanê xwand. Mamosteyê wî zû tê derkiriye ku ew ê bibe hunermend. Pesnê wî daye ew teşwîq kiriye ku li pê vê qabiliyetê biçe. Ortaokulê de ilk hoca min resme o. Ve pêşta wî me ra got. Me got resmê zivistanê me re çêkir. Pêjî resmê zivistanê çêkir. Her kesî teleban resmê zivistanê çêkir. Min jî yek çêkir, min soya çêkir, li ber soya hêzin çêkir. Sê-çar tane hêzin tanîn ber soya dişevitî, me çêkiriye falan. Hoca hatî pir hez kir resmê. Wa resmê pirinda. Hüseyin got, tu resm çêke, tu pir ressamkî mezin, hunerkarkî mezin got. Min got, pek razî ye. Tabii ez nizanim. Wekî gelek hevsalên xwe derbeya heşteyî zirar li wî jî xistiye û ew ji mektebê qetandiye. Dura min lîse li Dêrsim Merkez Mamekê de xwand. Li derê em ki hatin paşin, sınıfa paşin de hûn li derê darbe bû. Heşt, 1980 da me payîza pêşin de darbe bû. Xêlkî em çûn mektebê falan, ama em xistin, em ji mektebê dûr xistin, gotin her nevkî. Her xar bişkulun. Hemekî ji tirsandin. Me cî işte hatin. Ya hatin ama me mektebê nexwende pir îş kir İstanbul'da. Hemelî kir, îşatan da şkolyan bir de yok. Xwendin nîvçoma ye lê dilî wî rehet nekiriye. Loma ji derve lîse sax kiriye û berê xwe daye zanîngehê. Nika fikrê me heye, îsanê me heye, rêya me heye, em tişkî zanin vîna çaran. Bûyên ki ya derdkî me heye, em vîna çaran. Milletê din re bihêne, çar bûne. Tê bikim em qay kir, ya resmen hez dikim biqayt, ya resmen çêkim. Em bînar uğraşmışın her. Neyse ben pêşî bikim her vê lîsê başkim carî. Çünkü ketim derbe lîsem başkan. Diyor ketim çünkü imtihana. Mektebe Mimar Sinan'da. Ketim Mimar Sinan. Hem girdim, sınav girdim. Bêderfetiyê ferxistiye navbera Hüseyin û hevalên wî yên zanîngehê. Lê dîsa jî ew jiya xwe nehatiye xwarê. Sınav girdim ya, em ji gund hatine. Milletê vera giştik. Ki İngilizkî zanî, ki Fransızkî zanî hatine telebe. Em gerçi Dêrsim hatine. Doğru dürüst nizanin de yani hevkî xamin me lise tamam ortaokul xwandî ama liseyi doğru dürüst bena xwand. Tam nav hevketû hevkê memleket pir nedan ders veren hevkê. Neyse bêr me hevkirdi virajê pir yani hevkê em xam kişand ama dura me qay kir ve me qay günek me hû dikin. Me hû kir bana jî mektebê de 4 salan me xwan. Di pêşaneya qedandina zanîngehê de şarêzabûna wî careke din îspat bûye. Wexta bi hesabê rojê dike, îro jî kêfxweş dibe. Mektebê de em ki mezûn bûn, me sergî vekir li Mîmar Sinan'da. Ev sergiya me de sergî kirê xistûn. Bi berhemên xwe dixwaze li dinyayê tiştekî baş bihêle. Loma qala hunermendên beriya xwe dike û balê dikişîne sermayînê. Resmekî çêkim, ki heykelkî çêkim, tişkî çêkim, şiva ev dimînî. Tamam belki mimari belki bina dimini, belki dış dimini ev şey ama
tek resim çekir, resim dimini. Dünyada kayıkın tarih gezi kirin, kizan tarih gezi ki, ya ser mimari gezi ki, ya serin resmi gezi ki, ya ser heykel gezi ki. Hep işte dedim naminin. Mesela diyor Leonardo Vinci diyor, Van Gogh diyor, işte ne Picasso diyor. Ki zannediyor ki çeker, ki hükümeti, ki başbakanı, ki zannediyor İngiltere ki o. İtalya ki o yaptı, kesin zannediyor. Ama Leonardo resim çeker. Çünkü Leonardo Hüseyin Düzgün dil dike tevî dar kevir û axa welatê xwe hebe. Loma bêtir sûretên cîwarên Dêrsimê xêz dike. Ême va fikrê me çike heye memleketime da çêbiye aklime lê derê ateşim dixwe. Dar ku dara memleketimi tê bîram. Kevir ku kevirê tê bîram. Av ku avê derê tê bîram. Hatta êmek ji memleket hatin vira mesela hatın İstanbul, hatın Vendaran, kavdin, o diyor biraz muzur hay. Fikrime geçtik, liser memleket hatiye çekirni. Meketiştik çekirci, pi memleket mitoloji öderi, darber öderi çekim, ava öderi çekim, kevri öderi çekim yaparı. Çıkası biraz çekim de sen öderi dedi kevi. Dedi kevi, tabi herhalde bir coğrafya pırağızdık. Memleketi pırağızdık. O kadar. İstanbul'u çekim. Resmini İstanbul'u çekim. Ama daha pır memleketimi daha pır tebiramı azına çekim. Hunerbê piştgirî nabe, loma em jî pirsa dewlemendên me jê dikin. Beyî ku gazin can bike, xemsariyê rave dike. Bana ekmek perahene pır bir hüner nizanin ve hani pır nizanin savina para pır natin bir işe. Yani daha pır arabe kurtan girin, binayı kurtan girin falan. Yani resmen her zengini vay. Dedin ter arabeyi girip salondaki kendi ama resim kendi hem öde fikri hem pır işte düğünü. Derindeki udaka dardaki çen tane odan öderdin, çen tane memleket düğünü öder tek kaykı resimde. Diriya hunerê de bi tecrübeya gelek salan dibêje, îro fêrbûn ji berê hêsantir e. Lê esas ew e ku meriv bi hezkirin berê xwe bide vîwarî. Kabê çaxê da resm kirin redde. Az herkes dizkan resim çêke. Her tiştî zor ne. Ama hevkî merî bixûnî rinde. Mesela kıta servine kıta ana bixûnî. Şimdi internet hey, her tiştî bermeriya. Jê de kursane hevkî bişoxulun mektep hene. Pır mektep rinde ne yani ter mektep vira bixûnin Avrupayê bixûnin. Nika hatay nika çend tane hındık bunu zamanı mede mektep işte 2 tane mektep var İstanbul'da ek Marmara ek Mimar Sinan'ın nika çend tane mektebi şahsiyet yani bir vakıf mektebi vakfan yani anladık işte kan resim yani ya ki bu kadar ama peşte hazbıke gerekli bir işe hazbıke ki peşte her melek haz ne kadar narbayış hazke gerek Li gorî wî her meriv dwarekî de jê hatiye divê xwe nas bike û wê taybetiye bi pêş bixe. Eki işte diyorum ki insanı ki hez kır te de hay düğün ya. Eki te de hay derdik evi düğün. Hay aslında herkesi de hay. İşte ki lazım derkini meydanı. Herkes de hay. Yani ev ki tüne. Ki müzik de hay, ki heykel de hay, ki resim de hay, ki mimari de hay. Her iki tiştikte de hay. Bu kadar ya ki rin reçbere. Evi şey yani reçbere yüzünde. Ki rin nindipeci ki rin abi derdik herkes tişkizan. Ama ev tişte derkini meydanı gerçek. Büşgül yine derkini. Hüseyin Düzgün nihal İstanbulê dijî lê ew havînan diçe welêt û heta payîzê li gundê xwe dimîne. Vay insana hasret memleket